Bangawaziyên derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê zêdetir dibin. Partiyên ku ji derveyî ENKS'ê û TEV-DEM'ê cih digirin dibêjin ji mafê her kesekî ye ku berevaniyê bike. Lê dibe ku ew hêz di bin rêveberiyeke hevbeş de bin û ti rê çare ji rêkeftina Duhokê pê ve nîne. Dî Kurdî heye li Başûr dibêjin pêşmergeyê Rojava. Ekîd ji mafê wa ye û ji mafê her kesî Kurd di herêmê de û ji mafê her merovekî ji neteweke dî jî heye ku berevaniyê bike. Çi bedîl û çi xiyar pêşiya me nînin illa rêkeftina Duhokê careke dî bi cî bi cî bibe û ew mesela leşkerî jî kê careke dî cihê xwe tê de bimîne, bibe hêzek kurdî netewî dûrî teseyusê, tesyîsê û dûrî edlejê bê. Ji aliyekî din partiyên ku di nava TEV-DEM'ê de cih digirin tekez dikin ser mafê berevaniyê. Lê dibe ku bi rêkeftin û lihevkirina siyasî be û ya giring ew e berî her tiştî ku ENKS'ê helwesta xwe ji hemahengiya Sûriyê û dewleta Tirkiyê diyar bike. Em bi daketina pêşmergeyê Rojava ne, yanî dakevin ji mavê wan berevaniyê bikin, lê bes di dimnê îtîfaqek siyasî. Îtîfaqek siyasî bê kirin, ez nabêm vegerin îtîfaqa Duhokê ya lê vegera siyasî, ji ber hinek tetewuratê û ehdasê nih çêbûn li ser erdê, pêşketinê nih çêbûn. Dema ku îtîfaqek siyasî çêbibe di navbera etrafê siyasî kurdî û daxistina pêşmergeyê Rojava wekî quwetek di nav YPK'ê de ya bi YPK'ê re be, ji xwe quwetek di quwetê eskerî nayê qebûlkirin. Gerek yek quwetek eskerî be, ew quweta eskerî di bin yanî di bin qerarek siyasî muwahed de be, ew jî îtîfaqat lazim e, berî Gamrûnê û îtîfaqek siyasî çê bikin, gerek helwest bên xwe diyarkirin, helwest bi taybet ji aliyê ENKS'ê, ji aliyê Îtîlafê, ji aliyê tesrîhat û beyanatê dewletê Tirkî. Serkirdayetiya Partiya Çep ku yek ji partiyên Rêveberiya Xweser dibêje, hêzeke ku bixwaza berevaniyê bike dibe ku cihê xwe di nav YPG'ê de bigire. Û du hêz tu caran nayê qebûlkirin. Ê me wek partî ji destpêkê de em dibînin du hêzê lêşkerî di Rojavayê Kurdistan de netaicê wê wê gelekî xerab bin. Ji ber vê yekê êk bixwaze berevaniyê bike di bin çi navî de wek yekînê parastina gel îro hene li ser erdê ne ne tabi'ê tu partiyan e kare derbas bi nav û tertîbatê xwe bike û di vî îtîcehî de jî berevaniya xwe bike. Ji ber vê yekê jî ev yek ji nakokiyê mezin bûn di hundirê lêvegera kurdî de. Ê me me digot yek hêz lêşkerî, hevalê me di ENKS'ê de ne ev digotin, digot du hêzê gi bi hev re tensîq bikin. Hêza Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji heşt fewcan pêk tê û li Başûrê Kurdistanê şerê çekdarên DAIŞ'ê dikin û niha di amadebaşiyê de ne. Bo derbasbûna Rojavayê Kurdistanê. Derbarî êrîşên rêxistina DAIŞ'ê li ser devera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û ferehbûna eniya şer li devera navborî, çavdêr û şopînerên siyasî dibêjin, hatina pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê hem giring e û hem jî pêwîst e. Aştîtîşê Rûdaw, Qamişlo.